گیان قەی تو نەبرچی تو چما ناخوی جبر کو دخوازم به پاسێ خۆ بخۆم لێ تشتێک وها نابێ هەر ئۆرگانێک خودی ئەرکێک جودایە خوارن bi deftê xwarin bêl bi postê standin Tu dikarî ji min re bêjî kav organên me yên sehekî çi ne? helbet em bi devê xwe tam dikin Em bi devê xwe tam dikin em bi pozê xwe bîn dikin Em bi pozê xwe bîn dikin em bi guhê xwe seh dikin Em bi guhê xwe seh dikin dengê çi bîkê em bi çermê xwe dest didin Em bi çermê xwe dest didin û em bi çavê xwe jî dibînin û bi çavê xwe jî dibînin teyare Ez bi çavê xwe dibînim bi guhê xwe dibihîzim bi pozê xwe bêhnê distînim bi zimanê xwe tamê hil didim bi çermê xwe jî dest didimê Ez vî kevçiyê ber bi min vetê bi çavê